Ji çapemeni û raya giştîra. Me hemû li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di navkar û xebata siyasiya legala demokratîk de cih girtiye û bi sedemê doza siyasî û nasnama siyasî em hemû neçar mane û hatine başûr. Em hemû jî li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd ku bi aştiyane bê çareserkirin û ji bo demokratîk bûyîna Tirkiye me hemûya tekoşîn kiriye. O bu van sedema gelek cara hatine bin çavkirin o hatine girtin o bi van sedema jime hemûyan ra cezaya giran hatine birin û xwestin. Em jî ji ber van sedema ji Bakurê Kurdistanê ji Bakurê welatê xwe hatin başûrê welatê xwe. O niha jî ew dewleta ku înkariya gelê me, zimanê me, çanda me dike o ji bo demokratîk bûyîna Tirkiye û çareserkirina pirsgirêka Kurd ku bi heman şêwazê faşîzane û dîktatorî dike, li wan dere jî merhet nahêle. O bi rêya telefona an jî înterneta li me digerin û dibêjin werin teslîm bibin. O bi ser aîlê me de hevser, zarok, dê û bavê me de an tehdîta an jî di warê derûnî de psikolojik yani zexta dikin. Em jî dibêjin û dipirsin gelo em werin ku ew cihê ku têda kuştin, zindan, tecrid, asimilasyon û hebe em ê çawa werin û werin ku di dîrokê de înkar, kuştin, zindankirina herî berfireh û mezin li ser welatê me û li ser gelê me heta ku hebe em werin ku welatê me bi tevahî wergerandine zindana servekirî û cihê qetliam, talan û tecawûzê her rojê bê hejmar, rojnamevan, rewşenbîr, siyasetmedar û akademisyen, endam û rêvebirê partiya me û şaredarê me tên girtin. Bê suç û bê sebeb. û di şûna wan da qayîm tên wazîfekirin. Em ê ku da werin. Em ji bona bê rêbazên aştiyane pirsgirêka Kurd were çareserkirin û Tirkiyekî demokratîk me tekoşîn kiriye. û em li kê derê dinyayê be em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ew memûrê ku we li ser telefona wan wazîfe kirine bila bi terzê mafyayî û terzê çetewarî bila cihê bîle seb û beredayî li me negerin. Ew terza nêzî ew terza mezinî û xurtbûnê nîne. Bilakîs neçarî, qelsbûn, zayıfbûn û têkçûna faşîzma TC û hükümeta AKP MHP'ye. Viya ji xwe baş bizanibin ku wan terzê çeteyî û tehdîtê we me natirsînin. O me çawa li beramberê we tekoşîn kir em dîsa dikin û heta nefesa xwe ya dawî em ê dîsa li beramberê we tekoşîn bikin. O li vir em daxwaza me bangaziya me hükümeta Herêma Kurdistanê bikin. Çawa hûn dêlin mîta Tirka li vir tev bigere. O bi rehetî rêxistin bike û hereket bike. Gelo ev der ne Kurdistan e. Çawa li vir derê şerîkê telefona bikar bîne û bu telefonê Herêma Kurdistanê li me bigere û me aciz bike. Em li Kurdistana başûr jiyan dikin û em dixwazin Kurdistanê re bi fayde bibin. O di vê şewazê de em dibin evlahiya hükümeta başûrê Kurdistanê dane. O li vê derê bangewaziya me ji hemû gelê me yê welatparêz, xwedî nirx û şerefmend ra. Di dîrokê de hükümeta herî xedar, zulmkar, faşîst û dîktator hükümeta AKP û MHP ye. O bawer bikin nefesê wanê herî dawiye. Werin em bi hev re sîlekî lêdin û wan tune bikin. Wan têxin bin zibla dîrokê. O li vir em helwesta xwe dubare dikin û dibêjin heta ew înkar, qetliyam, asimilasyon li ser gelê me xelas nebe, hükümeta dagirker û faşîstêk neçe, serokê gelê Kurd birêz Abdullah Öcalan azad nebe û welatê me azad nebe, em venagerin û em ê bi hev re li dijî goçberî, penaberî, zindan, îşkence û kuştinê tekoşîn bikin, bi ser bikevin û berxwe bidin. Bijî tekoşîna gelê Kurd, bijî Kurd û Kurdistan, bijî seroka po.